İro pişti 100 saleke desthilatdar û hêzên hegemonîk dixwazin ji nû ve teşebidin erdnîgariya rojhilata navîn. Di vê qonaxa dîrokî de ku rewşa hêzên rojhilata navîn diguhere û sînor ji nû ve têne xêzkirin ji bo Kurdan pir girîng e ku bi yekîtiya neteweyî tevbigerin. Tenê bi hatina cem hev Kurd dikarin di vê qonaxa krîtîk de mafên xwe bi dest bixin û destkeftiyên heyî biparêzin. Tê zanîn ku qelsî û nakokiyên navbera hêz û rejîmên heremî rê li pêşiya van hêzên derve vedikin û bandorên neyînî li tevahiya heremê û bi taybetî jî ji pêşeroja gelê Kurd dikin. Di vê pêvajoyê de Kurdistanê hem fersendên dîrokî hene û hem jî ji ber nebûna yekîtî û perçebûna hêzên Kurd xetereyên mezin yek ji riyên herî girîng ji bo serkeftina gelê Kurd di tekoşîna xwe ya bi 100 salan a ji bo hebûn û azadiyê de pêkanîna yekîtiya neteweyî ye. Gelê me jî di demên krîtîk de her gav pêwîstî bi yekîtiya neteweyî dîtiye û dizane ku serkeftin tenê bi dersên ji rabûrdiyê hatine girtin û bi yekîtiyê dikare were bi destxistin. Yekîtiya neteweyî ya Kurd ne ku îro her tim di rojeva kesayet û rêvebirên Kurdan de cihgirtiye. Dema ku em li 100 sala borî dinerin destpexşaneyeke yekîtiya neteweyî ya hevbeş a hêzên Bakur bi saya hewldanên Mam Celal Nemir bû sedema ragihandina giştî ya protokoleke li Şamê ku bi navê protokola 1993 de tê zanîn. Di nav Kurdan de hêviyeke mezin çêkir. Herçend ji wê rojê ve gelek hewldan hebin jî heta niha ev yekîtî li gorî daxwaza Kurdan neçûye serî. Dîsa hewldanên Birêz Öcalan ê li ser vê mijarê ji destpêka salên 2000 heta vê sedemê bêdawî jî berdewam in. Dema ku di sala 2013 de Birêz Öcalan daxwaz û bangawazî kir ku Kongreya Neteweyî ya Kurd kom bibe, Birêz Mesûd Barzanî bi destnîşana xwe li ser navê her sê rêverên Kurdan Mesûd Barzanî, Abdullah Öcalan, Mam Celalê Nemir hemû hêzên ji 4 aliyên Kurdistanê ve vexwendin hewlêrê. Bi xebatên wê kombûnê Kurd gelekî nêzî yekîtiya neteweyî bûn. Lêbelê ji ber destwerdana hêzên derve dîsa yekîtiya neteweyî nekarî ava bibe. Dîrokê nîşanî me daye ku qirkirin jî di nav de polîtîkayên serdestan herî zêde gava ku di navbera Kurdan de perçebûn û dabeşbûn hebûye derketiye pêş. Vê perçebûnê her dem rê daye van ku bi hêsanî polîtîka û komployên xwe yên li dijî Kurdan bi cih bînin. Berova jî wê jî hatina bahev a Kurdan rê li pêşiya xetereyên mezin girtiye. Dema ku çeteyên Daişê êrişî gelê me li Rojava bi taybetî jî li Kobanî kirin, yekîtiya hêzên Kurd di parastina axa Kurdistanê de wekî mertalek pola şer kir. Dîsa di bûyerên dawî de jî helwesta bêhempa ya Kurdan di parastina Rojava de bi duruşmaya yeke gelê Kurd yeke hemû sînorên çêkirî yên li ser axa xwe ji holêra kirin û hebûna xwe nîşanî hemû cîhanê dan. Vê helwestê ispat kir ku yekîtiya neteweyî dikare bibe tekane garantiya pûçkirina planên dagirkeran. Mînakên ku hatine jîn jî nîşan dane ku ger hêz dibin yek hemû hevsengî li gora berjewendiya wan diguhere. Li ser vê bingehê li hevkirin çêkirina statûyeke hevpar û pêşxistina bernameyeke neteweyî ya demokratîk dê berjewendiyên gelê me biparêze. Me jî wek Kurdên Bakur ev konferansa xwe bi beşdariya partiyên siyasî, sazî û dezgehên sivîl, akademisyen,
kesayetên serbixwe û rûspiyên civakê di salvegera konferansa yekrêzî û yekhelwestî a partiyên Kurdên Sûriyeyê de ku di 26 Nîsana 2025 de li Qamişloyê hatibû li dar xistin pêk anî. Biryarên ku di wê konferansê de hatine girtin û çalakiyên hevbeş ên hêzên Kurdî di sala borî de divê ji bo hemû partiyên siyasî yên li seranserê Kurdistanê bibin emsal. Li ser vê esasî beşdarên konferansa me ya bi navê Kurdên Bakur yekîtiya xweya neteweyî nîqaş dikin, diyar kirin ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku ev saleke zêdetir e li Tirkiyeyê didome êdî veguheriye qonaxeke siyasî ji ber ku pêvajo yek alî û sis didome û tu gavên ber bi çav nayên avêtin ev jî dibe sedema şikestina hêviyên civakê. Ji bo ku pêvajo li gor hêviyên civakê û bi serkeftî bigihêje armanca xwe divê dewlet, nasname û hemû mafên Kurdan ên neteweyî di zagonên bingehîn de teqes bike. Her wiha divê li gorî qanûnên heyî tev bigere, girtiyên siyasî serbest berde û tabilê qanûnên pêwîst ji bo mafê hêviyê û darizandinên siyasî derxîne. Dîsa şerê li Îranê ji bo Kurdan û gelên din ên li vir derfetên girîng dihewîne. Da gu pêşeroja xwe bi xwe diyar bikin. Konferansa me helwesta 6 partiyên Kurdî yên Rojhilat a ji bo avakirina eniyeke hevpar bi dilxweşî pêşwazî dike û diyar dike ku divê ev yek ji aliyê tevahiya cîhanê ve wekî mav û xwestekê xwezayî û mirovî yê gelê me yê li wir were naskirin. Beşdarên konferansa me li ser rewşa dawî, xebat, daxwaz û daxuyaniyên hemû kom, rêxistin û aliyên siyasî yên cuda ku di derbarê yekîtiya neteweyî de tên kirin girîng dibîne. Heke gelê me îro îradeyeke xurt ji bo pêkanîna yekîtiya neteweyî ya Kurd nîşan dabe, tekane bersiva got partî û komên siyasî dikarin bidin, ev e ku gavên ji bo vê yekîtiyê bavêjin bi helwestek hevpar bi hev re bixebitin û berjewendiyên takekesî û siyasî bidin aliyekî. Bu arada deşim bir dakika deşim Gelin bir değiştirelim. vallahi az nüşte kurmanşki onano. Netice konferans. Ses serra dıma euro iktidaro hezi hegemonik vazeni ki oncuna şekil bir coğrafyaya rocalatım yanin. Na merhala tarihi de revşa hezan rocalat miyanin de vurniyana o sinor reyna yeni kat kardeş semedi Kurdan zaf mühimok pe yeviya neteviya tibi geyru. Kurdi tanabi ameyiş tihat eşkeni na merhala kritik de hakan xo bigiro o desti xo استین خو بپاوی یعنی زنانی که بقوت او ناکوکی ما بین هیز و رژیمان هرمیان رایر ور نه هزان تبر آکنی او باندوراک نگاتیف همه هرم و سر او بو تایبتیزی امیو خو شاری کردی سر کنی نه پروسس ده کردستان ده هم فرسند تاریخی استی هم زی چیمبیایشی و پارچه بیایش هزان کردان را خطر پیل استی. رایران را یو تور مهم سمد سرکوتش شاری کردی تکوشینی خوی سسران او سمد استبیایش و آزادی پیو اردش یویا نتویو. شاری مازی دمان کریتیکونده تم و تم حوجه پی یو نتوی دیو زونی که سرکوتش تنا پی درس گروتش دمی ویارته و پی یویا اشکنی beri desfinayış. Yeviya neteviya ya Kurdan niki ku euro her tim rojeva keseyotun o rayberin Kurdan de cagrot. Vakti ki ma evniyeni sesera viyartra inisiyatif yeviya neteviya ya hem paraya o ezanı vakur bir sayeye
Hıldayış o Xabatan İmam Celal bir mergi bir sebebi parvekerdiş piroyu da yev protokol Şam'daki bir numeyi protokola hınzar nevsey neva hirit yenu zanayış o miyani kurdan da yev heviya pil vraşt. Ay rojra hatta hatta zaf hıldayış bibize hatta nika ay yeviya Kore'yi vaştiş kurdan ni rasaya ser. Reyna hıldayış brez öcalanı sero na babette de sara dın zarra hatta euro pen devam kana. Vakti ki sara dın zar da siri de brez Abdullah Öcalan vaşt o veng da kongreya netteviya ya kurdan kombiba. Brez Mesut Barzani pey imzaya xuya name her hiri serakan kurdan Mesut Barzani Abdullah Öcalan Mam Celalo Bimer heme hezi çar lette yon Kurdistan daveti hevler kert. Bi xebatana kombiyayış kurdi zaf nüzdi yeviya neteviya bi. La ri dest verdayış hezan u teberira onjna yeviya neteviya ni eşkey avam biba. Tarihi nişan madı kırkerdişizi miyon de politikayo serdestan tör zav vakti ku mabeyni kurdandı parça biyayış o da biyayış esti bi veciye ver. Ne parça biyişo her tim rayır dayo inanik ki be asoni politikaya o kompliyan huyu vera kurdan biyarca. Vera cizi tihet maiş kurdan rayri xataranu plan growt. Vakti ki çetayen dayış gal şarima rojavanı bi taybeti gali kobani kert yeviya ezan kurdan pavutiş her erdi Kurdistan'da sey merteleki polayı şerker. Reyna serebütün peyanın dizi devru bi emsalo kurdan pavutiş rojavanı da bi şiara yevo şari kurdi yevo heme sinuru sahteyi ser hera xo ve darit o esbiyayış xo nişane heme dünyayı da. Ni tevri ispat kerdi ki yeviya neteviya eşkani bebi tekan garantiya puşkerdişi planını işgal kırın. Nimuneyi ki ameyi civiyayın nişan dayu ki ek hezi bebi yev heme hevsengi goreyi menfaati inan vurniyeni. Serini bingeyi de pikerdiş, vraştiş yev strateji empari o aver berdişi yev programı neteviya demokratik do menfaatini şarima bir pavenu. Ma Kurdi ve Kuri ne konferans xo beşdar biyayış partiyanu siyasi sazeo dezgehu sivil akademisyen kesetin xusar resipi komel sergeyra konferansa yeviya o helbeste hempariya partiyani Kurdan Suriye'de ki vis 6 Nisan'da dınzar vis projede kamışludu amey bir vraştın pekart. Kararı ki no konferans de amey grevtin o çalakik hempariye hezan Kurdun rastera viyart goni semedi heme partiyanu siyasiyan ye seranseri Kurdistan'ı bibi emsal. Seri ne esası de beştari konferansı mayoku Kurdi ve Kuri yeviye xuya nettevi müşevrekkeni diyar kerke proses açtıya o komele demokratiki yev sera razza zidiruk Türkiye devam konu ve eydi bitadiyo yev merhaleye kanuni ri cirak proses yev het o sis devam konu o kat gami ver biçimin nini eştini noz sebebi şikayiş heviyanı komelo semedeki proses goreye heviyanı komeli o bu serkeftiş bresu armanca xo goni devlet nasname o heme hakan kurdanı neteviyan kanunu bingehin kabul bikero hatta bin ra goni goreye kanunanı esti Goroytey tepiştayan siyasi serbest varado o jadi kanununu hevciyan semedi haki hevi o darznayışı siyasiyan bivaju. Reyna şerri İran'ı semedi kurdan o şarın binanık o jadi fersendi mühimi peşkeş kenuku ameyoku xubu xo diyar bikeri. Konferans ama teori şeş partiyana kurdanı rojalatı semedi avan kerdiş yev cepheya hempari be veşbiyayış peşvazi kenu o diyar kenu ko ganino hete
همه واشتش کردان نیسرای سر رینا آور بردش یو پروگرام نتوی دموکراتیک و منفعت شهر ما بپاو. تمام. Dünyayı rastay hak o vaştiş ku xoza o merdimi şari may uca biri nas kerdini. Beştari konferansı maseri revşa peyani xabat vaştiş o aşkarayan o hemekom rixistin o hatan siyasi ciyayın در حق یویا نتویا یعنی کردن مهم ویننی اکشاری ما او رو سمدی پیاردش یویا نتویا کردان اراده خو خورد نشان دابو جوابو یوین parti o komu siyasi eşkeni bidi noyuku gaman verbe yevya bierzi be tevreki hem pari piya bxabeti o menfaatin kesan o siyasiyan bidi yev kişt. Benim değil.